Birayên ezîz, Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam holê emir dike, dibêje ser rûyê dinyaya însanê qusîrê havalê xwe veşêritin, Xweda celle celaluhu roja qiyametê yê qusîrê wî, yê gunehê wî veşêritin. Birayên ezîz, ser vê tiştê min divest meselekê ji hewa re bêjim, ez dîsa bêm ser vê qusîrê. Öğrencîkî dibêje ez sinifê de rîniştibîm. Çavê min li derî ket, min vekire havalêkê min da mal de, saetê gel spehya li destê vî havalê min e. Dilê min ket vê saetê. Min zanîş min û bay min nayê em vê saetê bikirîn, min got ez ê saeta havalê xwe dizim. Welhasil şekilgê saeta havalê xwe dizî min kir kîrga xwe de. Mielma di sinfê de havalê min derdê xwe jê re got ku saeta me hatiye dizînê. Mielmî got hemî herin texteyî pişta xwe bidin min, çavê xwe bigirin. Me hemîşka çavê xwe girt, mielm êk û êk vekir kîrga me de, em arame kirîn, me gera. Vekir kîrga me de derket, ziravê min qeta. Min got miheqeq ev mielmê he yê bêjitin ev ê he diz e, vî dizî ye. Ez ê rezîl bim. Havalê min hemîşkê tavzê xwe li min kiriye bêje tu dizî, bariya me li te nayê. Ez ê çawa hêdî ê vê mektebê, ez ê çawa hêdî ê vê sinfê de ez vekir riyê havalê xwe, ez dilê xwe de vê dibêjim. Got mielmî saet derêxist kîrga min, got rînin cihê xwe hemî. Got em rîniştî saet û havalê me dagê, mielmî dey nekir. Me'lî çi nesîhet min nekir. Got min got miheqeq yê tenefûsê de yanî zîl lê bide yê nesîhet kir min kitin manê îmkana wê nîne tin. Got dîsa dey nekir. Got min got nexwe hêviyê ye em biçîn malê bibin paydos xilas bibe ders yê hingê bêje min dîsa dey nekir. Roj di roj 10 sal em bêjî 20 sal sere çû vî me'elmî dey nekir. Rojge ez li qayê vî me'elmî hatim. Min got xoce te çima hingê nesîhet li min nekir ew saet min dizîbî. Xoca got saeta çi? Nesîheta çi? Got ez filan sinfê de filan kes ew saeta te ji kîrga min derêxistiye û ez im. Got hey tu bî te derêxistî. Bike meelmî çi dibêje te? Xoca çawa mana te ji kîrga min derêxist qey nayê bîra te? Qey tu nizanî? Min te bi destê xwe derêxistiye. Xoca dibêje filan kes hegî hewa çavê xwe girtî min jî çavê xwe girtibî. Ev e ne niho te gotibi min nezaniye te biriye heta nesîhet kê li te bikime. Vî xoceyî çi kiriye? Dersik ders dawe me hemîşka birayên ezîz. Çavê xwe girtiye li ber qusîra vî gencî de de dilê wî neşkê, de lê tişkê nebêjigê. Birayên ezîz îro tişkê em çavê xwe nebînîn, em guhê xwe seh nekîn, welew ke em welê jî bibînî seh jî bikî belkû ne welê bitin, ema em zêdetir danî ser. Êkê bibêjin Mele Furqan filan tişta kirî, hînê bêjî week ew bitin yê aciz bitin. Yê bêjin xirabtir kiriye te hindik jî gotiye. Ewî ew fihl kiribe rast e. Filan kes dizî kiriye hal bikî hojê nînitin. Filan kesê hû gotiye te hal bikî hojê nînitin. Filan kes çûye cê bohîsê de, cê xumarê de, cê îçkiyê de. Tefecî ye filan e bêvan e, hûlê bêbextî ye pê hevdu têxîn e. Eyb e, fihêt e. Tişta heval çavê xwe dîtî dahî hin cara te vekirî newelê derket. Tiştê dîtê re heye. Birayên ezîz, me ev got mîsalek hat bîra min rojkê ez û Dûstikê xwe yên hûn seyra vê vîdeoyê bike meheqeqiyê ê bîrê. Ön yargi tiştî gelê pîs e. Qusîra da cana mirov di xwe de bibîne ne havalê xwe de bibînitin. Em ji tazîgê derketîn em rê ve çîne kolangê de min vek ez ew tinê ne. Maskê li ber devê her kesê ye. Êkê maskê xwe xwehr girê da hal vê de xwe ve şûna hûlê mane bi girê biditin vî hûlê ters girê dawe. Vî el tanişka min got meheqeq min seyre bike tiyê tebesûm jî kete nav yê ê bîrê. Vê danişta bigû Seyd a dika veke vê he. Ma ev derketî ne vekiriye eynê veke maskeya xwe çaye girê da, min jî dey nekir. Me alê serê xwe hejan, em gayîne em jê borîn. Tu dizanî vî gencî çi got me vir ber danişta min. Wî êdî silam da me û çû. Got Seyda tu zanî çi bî? Min got çi bî? Got ew ê maskeya xwe ters girê dayî guhê xwe emeliyat kirîbî. Birayê ezîz, vî çi dît? Ji dûrga vekirê qusîrlî dît. Got ma vekê maskê xwe ters girêdayî, ma îcar eyne nebî, ma tu îcar bêaqilî, tu tir tirê zalama, hûrê qusîrlî vekirê. Birayê ezîz, ema li çavê xwe jî dît, xelet dît. Ön yargî tiştê pîs e. Li çavê xwe jî mirov bibînit, gayê xwe jî mirov seh bikit, cana ne welê ye. Mirov biçin binecuha wê, mirov jê fêm bikitin. Hegî mirov heqîqeta wê jî zanî, tiştê nespehî ye. Mirov li da ezmanê xwe nebêje her kesê mirov bilav nekitin. Mirov ne bi sebeba xelkê, mirov qusîrê wa kifş bikitin, mirov bilav bikitin. Xwedê Teala Celle Celaluhu me bikiş wan kesa ew ê wey xoce qusîra diveşêrin, qusîra riyê havalê xwe nadin, welew kî rast jî bitin, nebêje miletî ser ezmanê xwe negerînitin. Amîn welhemdulillahî Rabbil Alemîn.